4. Li Rojhilata Navîn bajar, çîna navîn û di civaka gund cotkariyê de pirsgirêkên hilweşînê û çareseriyên wan. Zirar û ziyana rastî ya modernîteya kapîtalîst di hilweşîna bajar, mezinbûna kanserolojîk a çîna navîn û tasfiyekirina civaka gund cotkariyê de xwe nîşan dide. Şoreşa endustriyel a bi sedsala nozdemîn re bi lez bû û li ser navê bajar bi zêdebûna sînornenas a şêniyên rê li ber xirakirina bajêr vekirin, bi nepixîna anormal a çîna navîn re kir yek û ev yek bi jihevdeketina civaka gund cotkariyê ya hezar salan di zik hevde meşiya. Civaka gund cotkariyê bi awayekî bingehîn xwediyê şêniyekî bajêr ê bi sînor e, xwediyê şert û mercên di cih de û avahiyekê ye, ji hawîrdorê re nabe tehlûkeyeke derba kuştinê lê bide. Bajarên serdema destpêkê û navîn bi civaka gund re di weznekê de bûn û bajarên kêrhatî bûn. Wezna hezar salan a di navbera gund û bajêr de zêde xira nebû û bêyî ku zirarê bide hawîrdorê, karîbû hebûna xwe dewam bike. Pirsgirêkên derketin holê negihîştin wê astê ku gefan li civaka gund û bajêr bixwin. Bajarên berî îndustriyalîzmê di civakbûna dîroka bajêr de xwediyê roleke mezin bûn. Ji sîteya Urukê sala 3500 berî Zayînê heta bi rêveberiya bajarê Venîdikê salên 1000, 1800 em dikarin şahidiyê li gelek civakên bajarên xwediyê rabihuriya wan a bi heybet bikin. Rola bajaran di pêşketina zanist, huner, felsefe û îndustriyê de nayê înkarkirin. Dewleta bajaran jî bi temamî dewlet nayê hesibandin, nîv demokrasî ye. Bi awayekî weke çîroka şaristaniyê ya li dora bajêr pêk hatiye behsa dîrokê hatiye kirin. Jiyana bajêr a beriya îndustriyalîzmê timî hewl dayê bi jiyana gund cotkariyê re di nava weznekê de be. Her çiqasî di navbera wan de nakokî pêk bihata jî di astekê de ku gefan li yekparebûna civakê bixwe dijwar û tûj nebû. Ev gefxwarin û tehlûke ti carî negihişt wê astê ku civaka gund cotkariyê hilweşîne. Wezna di navbera wan de li gorî hewcedariya yekê bi ya din û hevxwedîkirinê bû. Ji aliyê binyewî û kara herî zêde xirakirina bend û sukran a endustriyalîzmê ne tenê ev wezn xira kir, di 200 salên dawî de bi rêvekirina li ber mezinbûna anormal a bajaran, bi rastî li ser navê bajaran bêbajarbûn û bajarbûneke bêmane peyda kiriye. Bi hilweşandina civaka gund cotkariyê di bin navê qaşo civaka bajar pîşesaziyê de rê li ber bûyereke kanserolojîk vekir. Ev diyardeya jê re çîna navîn tê gotin bi kêra tiştekî nayê, bi tenê hejmara wan heye. Têgîneke seyr a weke bêkariya çîna navîn derxistin holê. Ji bo ku vê çînparêziya sosret û seyr rewa bikin, hin îdeologan hewl da wê mîna bingehê madî yê têkûz ê civaka demokratîk weke rêçete pêşkêş bikin. Bajarên şêniyên wan gihîştine milyonekê li aliyekî, bajarên şêniyên wan gihîştine 10 milyonan û ewqas jî çîna qaşo navîn a mezinbûyî pêk hatin. Sedema ez jê re qaşo dibêjim ne ew e ku diyardeya madî nîne, ji ber ku mane û hebûnek wê ya xweser tune ye. Rastiya bi diyardeya bi navê çîna navîn tê temsîlkirin, ji hevcihêbûna civakê wekî çîna jêr û jor yekparekirina wê ye. Diyalektîka efendî kole ya çînên jêr û jor nexasim di felsefeya Hegel de bi awayekî mukemel ji hev hatiye derxistin û maneya wê li ber çavan hatiye raxistin. Lê heman Hegelî weke dewleta netewe çîna navîn weke pêkhatina azadiyê pêşkêş kir û ev encama herî riziyayî ya felsefeya wî bû. Karl Marx heman şaşî li ser navê çîna proleteryayê kir. Diyardetiyeke duçînî di civakê de weke ji rêderketinê hat çêkirin û timî hebûneke wê ya xweser nîne, ew hê bêtir anormal kirin û weke hebûneke civakî pêşkêş kirin, sextekariya herî mezin a civakî ya modernîteya kapîtalîst e. Bi tevahî zanistên civakî û îdeolojiyên kapîtalîst bi rewakirina vê sextekariyê wezîfedar in. Ew hewl didin ji diyardeyeke heqîqeta xwe nîne heqîqetekê çêkin. Ji destana heqîqeta mezin bi metafizîkeke pozîtîvîst û pêşkêşkirina wê weke heqîqeta objektîf armanca bingehîn a pîşeya xwe dihesibînin. Beriya îndustriyalîzmê alternatîfa dewleta bajêr an jî dewama wê sîstemên împaratoriyê bûn. Împaratoriyan bi awayekî bingehîn xwe spar civaka gund cotkariyê û di berdêla ewlekariya pêk dianîn de xwe xwediyê zêdehiyên civakî dihesibandin. Bi şoreşa pîşesaziyê re kombûna sermayeyê domdar bû. Hem dewleta bajêr û hem jî sîstema împaratoriyê li pêşiya vê kombûna sermayeyê bûn asteng. Ji ber hewcedariya bi bihurîna ji vê rêwresma dewletê ya kevn a ku li pêşiya sermayeyê dibe asteng, dewleta netewe dikeve dewrê. Dewleta netewe çiqasî ji astengî û gefên li pêşiya danaheva sermayeya kapîtalîst bihuriye, ewqasî jî bûye şêweyê dewletê yê serdest. Ango kapîtalîsm, endustriyalîzm û dewleta netewe bajarbûna bêbajar, bi bendşikandina çîna navîn û burokrasiyê re tasfiyeya civaka gund cotkariyê diyardeyên ketine zikhevin. Ne bajarê şêniyê wan bi milyonan, bajarên bi sedhezaran jî û diyardeya çîna navîn a ew çend mezinbûyî ne ku bi tenê weke nexweşiya herî mezin a modernîteya kapîtalîst, encama wê ya krîz û kaotîk e, dike ku jiyan li dinya û hawîrdorê nebe. Postmodernîte bi şêweyê gelekî fedyokî be jî, ji ber ku hinekî haya xwe ji vê rastiyê çêbûye, qonax derbas kiriye. Di bin bandoreke giran a modernîteyê de ye, lê dîsa jî bi sedema ku îşaret bi sê siwarên mehşerê kiriye, bi roleke erênî radibe. Çîna navîn û bajar li navenda modernîteyê diyardebûyîneke bi vî rengî bi dest xistine û ev xwe li Rojhilata Navîn hê bêtir bi awayekî birizîne nîşan dide. Ev diyarde ne ku maneya wan nîne. Em wexta dibêjin maneya wan nîne, em behsa tinebûna aliyê wê yê erênî dikin. Naxwe bi qasî lot û gidîşan maneyên neyênî di nava xwe de dihewînin. Bajar û çîna navîn bi tenê xwe bêkar nahêle, civaka gund cotkariyê jî bi lez ji hev didixe û bi vî awayî neyînîbûna xwe piştrast dike. Çîna navîn û bajarên Rojhilata Navîn ji pêkanîna îndustriyalîzm û burokrasiya li Rojava gelekî dûr in, ji lewra di diyardebûyîna xwe de tevahiya civakê dixin rewşeke lumpen, deklase û berradayî dike. Rewşa vê Çînê ya ji rastiya xwe ya civakî qutbûyî û daketî ajentaya hegemonya kapîtalîst rewşa herî lawazbûyî ya heqîqeta civakê derdixe holê. Ji ber ku nikare heqîqeta xwe pêş de bibe, diyardebûyîna wê hê bêhtir neyînî dibe. Ne dikare şaristaniya Ewropayê bi temamî qebûl bike, ne jî şaristaniya navendî ya kevn dikare zindî bike. Hilweşîn û rizîn diyardebûna di vê navberê de mayî teswîr dike. Çîna Navîn û bajarên Rojhilata Navîn li ser çavkaniyeke mîna petrolê konjekturel roj bi roj xwe xilas dikin, rewşa piraniya wan tirsnak û wehîm e. Wer xuya ye ku piştî petrolê hilweşînê bêtir dijwar û biêş be. Ya ku maneya rastî dide civaka herêmê, jiyana civakî ya gund cotkariyê ya li derdora 15,000 salî ye. Tasfiyekirina vê jiyana civakî ya derfet û îmkan dayî şaristaniyeke navendî ya li derdora 5000 salî, wê ji texmînan wêdetir encamên hilweşîner bi xwe re bîne. Bi hêmanên modernîteya kapîtalîst a niha derengmayê re ji bo dema kin îmkanê îdarekirinê hebe jî her roja diçe rewşa bajêr û çîna navîn a bûye barekî nayê hilgirtin, wê timî tengezarî, pevçûn û şeran xwedî bike. Ev pêvajoya rojane diqewime, her roja derbas dibe, wê tempo û giraniya xwe zêde bike û dewam bike. Ji ber vê, bajarbûna bêbajar, kansêrbûna çîna navîn û hilweşîna civaka gund cotkariyê bi tenê weke pirsgirêkên herî giran ên civakê dernakevin holê, ew her wiha îfade dikin ku civak gihîştiye ber sînorê nikare dewam bike. Hêmanên modernîteya demokratîk li hemberî hebûna van pirsgirêkan û nekarîbûna dewamkirinê bi tenê bi rola çareserkirina pirsgirêkan ranabe, dike ku civaka ketiye rewşeke teqînî û kaotîk jî gavê bavêje. Berê pêşî li civaka ekonomîk-ekolojîk xwedî derdikeve, li ser bingehê komunî civaka gund cotkariyê ya kapîtalîzm û îndustriyalîzmê hilweşandiye ji nû ve hewl dide ava bike. Cotkariya ekolojîk hewcedariya civakê ya qût û zad daman dike û bi vî awayî beşekî mezin ê pirsgirêkan çareser dike. Belkî di cih de be ku mirov ji vê re bibêje duyemîn şoreşa gund cotkariyê. Bi rastî bi sedsala 21emîn re hewcedarî bi duyemîn şoreşa gund cotkariyê heye. Ev şoreş bi tenê bajêr rizgar nake, civakê jî ji kansêrbûna bi çîna navîn diparêze. Faşîzma dewleta netewe ya li ser bajêr û çîna navîn hatiye avakirin, çiqasî li ser wî bingehî qels bibe, şensê pêşketina civaka demokratîk wê zêde bibe. Bi rastî jî gelekî zor û zehmet e ku bêyî duyemîn şoreşeke gund cotkariyê civak karibe dewam bike. Ev şoreş wê cihê teknolojî heq dike jî bidiyê û li hemberî texrîbatên îndustriyalîzmê wê bergiriya wê bike. Bajar ji nû ve û di nava şertên pêşketîtir yên teknîkê de dikarin bigihîjin jiyana xwe ya berê ya bi heybet. Bi tenê wê ji şêniyên gelekî zêdebûyî xelas nebin, tevî wê bi civaka gund cotkariyê ya bi awayekî manedar kêrhatî bûyî karibe ji nû ve bikeve weznekê. Gund û bajarên ji nû ve avabûyî yên modernîteya demokratîk wê bibin mejî û du lingên têkûz û di weznekê de yên civaka demokratîk. Di warê dewlemendî û cûrbecûriyê de wê hevdu temam bikin û ji bo ku ji faşîzma civaka homojen a dewleta netewe bibihurin wê zemînê rastî û bingehîn pêk bînin. Hem şens hem jî çarenûsa Rojhilata Navîn bi pêkhatina duyemîn şoreşeke gund cotkariyê ve girêdayî ye. Zirar û ziyanên 200 salên dawî yên modernîteya kapîtalîst ji krîzê jî wêdetir di asta hovîtiyê de ne. Modernîte li ser sê lingê xwe ne ku bi tenê hukm dike û mitînkariyê dimeşîne civakbûnê jî hildiweşîne. Çawa ku agir bi agir nayê vemirandin, rawestandina vê hilweşînê bi heman modernîteyê mumkun nîne. Modernîteya demokratîk weke duyemîn şoreşa gund cotkariyê bivê nevê divê bi pêş bikeve. Hê ji niha ve şerên li ser av, enerjî, erdan gihîştine astekê ku pêşîgirtina li wan bêîmkan bûye. Civaka Sumer karîbû li ser kolektîvîzma av û erdê rabe, dîroka mirovatiyê bide destpêkirin. Civakên Misir û Harappa jî welê ne. Îsraîla îro jî beşekî girîng ê hêza xwe ji komunên bi navê Kibbutz ên li ser bingehê teknolojiyeke hemdem avakirî digre. Di serî de li Dîcle Firatê li ser tejaneyên erd, av, enerjiyê, komikên civakê yên ekolojîk û ekonomîk wê bibin bingehê duyemîn şoreşa gund cotkariyê. Li ser vî bingehî avakirina gund û bajarên hevdu temam dikin û bi hev re di weznekê de ne, wê rengê nû yê mîmariya modernîteya demokratîk pêk bîne. Komik û yekîneyên civakê yên ekonomîk, ekolojîk û demokratîk yên li ser vê mîmariyê nû bi pêş bikevin, îndustriyalîzm û şaristaniya bajêr a dewleta netewe wê weke avahiyên xweser ên demokratîk ji nû ve bilind bibin, serê xwe rakin. Li hemberî vê, gundê bi şert û mercên nû yên teknîkî re li hevkirî wê weke gundên ekolojîk bi ser duyemîn şoreşa xwe ve bibin. Duyemîn şoreşa bajêr û gund cotkariyê wê di çanda Rojhilata Navîn de vê carê di bihurîna ji şaristaniya çînî dewletdar û ketina serdema şaristaniya demokratîk de wê bi rola xwe ya dîrokî rabe. Bi têgihîştina nasnameya nerm û serê wê vekirî, her cure nasnameya çandî di Konfederasyona Neteweyên Demokratîk de bi awayekî aştiyane wekhev û azad weke yek bi yek endamên civaka demokratîk wê cih bigirin. Ferdê ji aliyê çanda ferdparêz a modernîteya kapîtalîst ve hatiye kuştin, wê weke ferdê exlaqî û polîtîk ê modernîteya demokratîk ji nû ve zindî bibe û bi awayekî azad bijî.